Konferansa hevbeşa partiyên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê dest pê kir. Heft partiyên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê roja Yekşemê 28 Septembra 2025 an li bajarê Kolnê Almanya ji bo salvegera sêyemîn a Tevgera Zînayê konferansek hevbeş li dar xistin. Konferans ji aliyê Partiya Demokrata Kurdistana Îranê, Komeleya Zehmetkêşên Kurdistanê, Partiya Ciyana Azad a Kurdistanê, Komeleya Şoreşger a Zehmetkêşên Kurdistana Îranê, Rêxistina Têkoşîna Kurdistanê ya Îranê, Partiya Azadiya Kurdistanê ve tê organîzekirin. Di panela yekem a konferansê de Doktor Koystan Gadanî, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Îranê, axaftina xwe pêşkêş kir. Axaftina Doktor Kowestan mijarên jêrîn di nav xwe de digirt, nirxandina rewşa heyî ya li Kurdistana Îran û Rojhilata Navîn, girîngiya xebata hevbeş ji bo destpêkirina diyaloga neteweyî, bandora şoreşa Zînê li ser muxalefeta Kurd û Îranî, Newroza îsal wekî sembola girêdana têkoşîna çiya û bajêr, bandora têkoşîna partiyên Kurdî li ser şoreşa Kurdî û têkoşîna sivîl, girîngiya yekîtiyê û bandora wê li ser kolanan ji ezmûna navenda hevkariyê, girîngiya nîşandana amadebûna partiyên Kurdî tenê ji bo bersivdayîna nifşê nû bi danîna stratejiyeke neteweyî, girîngiya nîqaşa nasnameya Kurdî ji bo misogerkirina mafên neteweyî. Ji bilî nûnerên partiyên siyasî, çend kesayetiyên serbixwe jî dê beşdarî konferansê bibin û axaftinên xwe bikin. Xalên hevbeş me li hev dicivînin. Îro konferanseke hevpar ji aliyê her hewt partiyên sereke yên Kurdistana Rojhilat ve, partiyên mezin yên Kurdistana Rojhilat ve li vir li Kolna Almanyayê tê lidarxistin. Weke tê dîtin li vir endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistana Îranê, her sê aliyên Komele, Partiya Jiyana Azadiya Kurdistanê PJAK, Partiya Azada Kurdistanê PAK û her wisa Sazmana Xebat li vir beşdarî vê konferansê ne. Konferanseke hevpar di bin navê Bizûtneweyê Jîna Jin Jiyan Azadî de tê birêveçûn. Karê hevberş beşek ji kar û planên van partiyên Kurdistana Rojhilat dibe ji bo ku di pêşerojê de ji bo rizgariya Kurdistanê, ji bo rizgariya Kurdan ji destê dagirkariya Tehranê, ji bo ku Kurd bigihin mafên xwe, wan li hev dicivîne konferanseke bi vî awayî. Xalên hevbeş wan li hev dicivîne, xala hevbeş ya herî sereke ew e ku Kurd bigihin mafên xwe. Li dijî dagirkariya Tehranê ew li vê derê li hev dicivin ji bo ku xebateke hevpar dest pê bikin, bizanin çawan bi kîjan mekanîzman ew ê bikarin karê hevbeş bikin. Em li bendê ne ka bizanin piştî vê konferansê wê çi tiştên mezin û girîng çêbibin. Tiştê mezin û girîng dibe ku ew be ku di demeke nêzîk de weke ku me bi endam û alîgirên wan re axivî û serkirdeyên partiyên Rojhilat wan hewt partiyan re me axivî, karê hevbeş dibe ku ew be ku di demeke nêzîk de saziyek yan jî navendeke hevpar bê pêkanîn ji bo ku karê hevbeş bê kirin. Konferansa Bizûtneweyê Jîna, Jin Jiyan Azadî li vir li Kölna Almanyayê her berdewam dike. Em jî weke Kurdkanal wê di romana xwe de îro bi we re berdewam bin. Gotarbêja yekem Birêz Kwêstan Gadanî ji Hizba Demokrata Kurdistana Îranê bû ku bal kişande ser şoreşa Jînayê û girîngiya serketina şoreşê li dijî rejîma dagirkar a Îranê. Ragihand ku pêwîst e partiyên Kurdistana Rojhilat pêwîst e piraniya wan partiyan, tevahiya wan partiyan bikevin hevgirtinekê, hevgirtinekê pêk bînin ji bo ku xebata hevpar li dijî dagirkariya Tehranê, li dijî rejîma Îranê bi ser bikeve. Piştî gotara birêz Kwêstan Gadanî, birêz Siyamend Muînî ji Partiya Jiyana Azad ya Kurdistanê, PJAK'ê, beşdar bû li vir gotara xwe pêşkêş kir. Wî jî ragihand ku pêwîst e ku partiyên Kurdistana Rojhilat bi xebateke hevbeş di xalên xwe yên hevbeş de bi xalên xwe yên hevbeş li dijî rejîma Tehranê ji bo ku Kurd bigihin mafên xwe, mekanîzmê bibînin û xebata xwe ya hevbeş berdewam bikin. Niha jî gotara Komele tê pêşkêşkirin. Em ê di komala xwe de berdewam bin. Li vir ew yekemîn car e ku konferanseke bi vî awayî tê lidarxistin. Li Kurdistana Rojhilat heya niha ew hewt partiyên ku li vê derê beşdar in, Hizba Demokrata Kurdistana Îranê, Partiya Jiyan Azadiya Kurdistanê, PJAK, û her sê aliyên komala, Saziya Xebat, Sazmana Xebat û her wisa pak. Partiya Azadiya Kurdistan pak ev partî yekemîn car e ku konferanseke bi vî awayî mezin û berfireh li dar dixin. Gelek ragihandinên Kurdistanî û ragihandinên navdewletî jî li vir beşdar in, mijûlî Romalê ne. Em ê îro bi we re berdewam bin, bi zanyariyan di Kurdkanalê de ji we re veguhêzin.